Yanî ev civata di vî gundî de ji xwe rojane û li malekê ne hûn hemû jî ehlê hevdû ne. A em ji te jî pirs kin. Ew civat, rihê civatê. Wexta em dibêjin di civatê de civak û civat di hundirwê de digerihê. Hero li malekê. Heta çiqasî tu kêfxweş dibê cîraneke te werê cem te yan jî di wê civatê de hûn çawa roja xwe derbas dikin? Belê ew bi xwe ez ne ji gund im. Ez ji Abrê me, li vê dê zewicî me û yanî jiyana Abrê keçkanî û vê dê ez dibê weke heve yanî. Yanî Abir jî xweş bû bi me û ev der jî ji xwe teban mala min e. Weke gotî xweşiya min ho di mala min ho de ye. Û li vê dê jî hemû ehl in. Yanî hemû kur amê hevdû ne, keç amê hevdû ne. Yanî ez ê bê ez xerîb im bes ez xerîb nayê me hesêbê. Yanî em hemû ji hevdû dikin û ziyarek bê, munasebek bê, eydek bê em diçine bi ser hevdû de û weke gotî kêfxweşiyê em dine hevdû û em hemû ji hevdû dikin. Yanî behwer nakim yanî di mal weke gotî ji ev aciz nînin xaseten ev gund ha. Yanî di vî gundî de gelek yanî ecibandiye bi rastî. Erê niha ji abrê me bes gundê me gelekî xweş e yanî. Hij hevdû dikin yanî dizî ma dizî tê de nîne kes behsa hevdû nake. Yanî xweşiya wê jî ev e wela. Yanî ke ez kêfa min ji bajar re nayê. Ji binî yanî kêfa min ji yanî yanî xas ez di mal de yanî kêfa min ji malê re tê. Bajara re nayê kêfa. Erê bi xwe. Ji xwe di îsal niha jî em di meha şeşa de ne. Berê me jî li meha hefta ya. Me ji hevalê xwe jî pirs kirin, behsa mûnet kirin, got hê ji mûnet re jî teqrîben hê zû e. Yanî çaxê mûneta wa jî. Ji xwe niha rojane em gereke destê xwe bavêjine hevdû, em bi hevdû re jî mûnet çêkin. Di wê civata we de yanî rûniştina we, nîqaşê we, yanî wextê hûn wî karî jî bi hevdû re hûn cemaî dikin yan jî her kesî karê xwe li mal dikin, çawa? Xwedê ez bêjime te yanî sê behrê we musaedê bi hev re dikin. Yanî suala jev dikin, dibê were arî me ka tê çilo çêkê, te çi çêkiriya. Yanî axlebê wa carna jê weke heva cîranê me niha ştexilîn, yanî bi hev re çê jî dikin yanî. Yanî ke di beroşekê de çê dikin û leva dikin. Erê. Bes gelek yanî musaede hevdû dikin, suala jev dikin ka tê çi çêkê, ka te çi çêkiriya. Erê ev jî heye yanî di gund de. Yanî gelekî. Erê wela yanî min dîtiye di beroşekê de çê dikin û leva dikin. A a yanî gelekî yanî civatê me hemû kenin û xweşiya ke gotî baş xwe kesî bêkul nîne. Yanî henek jî hene û weke gotî Ew weke gotî jev re diştexilin û heneka dikin û ah gelekî xweş e yanî civatê wa gelekî xweş. Erê wala. Hizkirina ku di vê civatê de hûn bi hevdû re digirin, şeş, heft dayîk tên li cihekî bi hevdû re dironin. Gelo ew di mala xwe de ûn û zarokê xwe jî. Pêşwaziya we û zarokê we jev re çawa ye? Xwedê dikare bêje niha yanî exlebe zarok dûrî ehlê xwe dironin. Yanî ev telefonî ha derketine bi rastî gelkî civak xira kirine. Û zarokê me berî meselen xwe tên biçûk bûn di bîra me de em dirûniştin li cem diyê xwe wana meselen me meştegalî we hez dikirin me hemû ibret bûn. Me tişt ji wa digirtin çi şixul me a hemû weke bê ji me re fêde bûn. Şîret li me dikirin, meselen digotin me digot ev tişt xelet e, ev rast e. Heta karê malê meselen li ser serê me disekinîn digot halo kin halo kin. Di bîra min de diya me xwe tên biçûçik bûn, em gelkî jî biçûk bûn. Em bi xwe re dibirine nav reza, em birine nav werza. Ê niha ê niha pîrekê niha bi xwe dê dil nahêne zarokê xwe di wa emra de bibine çolê, bibine ber tavikê, em ê bi wê zarokê me nexweş kevin. Û di malê de jî meselen heta yanî xort bêhtir ji keçikê jî. Xort wextê li civata zilamê mezin rûnê hemû dielimê îştixaliyê. Niha pîrek meselen gelkî keçik dernakeve îştixalî jê gelkî nayê xwestin, xort jê tê xwestin. Ev xort wextê li îro li civata bavê xwe nerûnê, li ya kalkê xwe nerûnê, naelime îştixalî. Serî şev rû telefonayî de ye, di bobcî de ye, wê çi elimê? Wê çi seqafetayî çêbê? Em ji ber vê nuqtê weke bê gelkî bi rastî înternetê tedarîk gelkî li zarokê me kiriye û li civatê kiriye. Vija Xwedê we hidayet kê.